بین قناغên jiyana serokkomarê Îranê İbrahim Raîsî em lê binerin bibînin ku li sala 1950yan li Meşhed ji dayîk bûye gelek postên giring wergirtine gelek taybetmendî hebûne. Li sala 1975 hewzeya Qom çûye dest bi xwandinê ya ûlî kiriye. Li sala 1920 dozgerê Kereç û Hemedan bûye. Sala 1989 dozgerê giştî yê Tehranê bûye. İbrahim Raîsî sala 1994 serokê ofîsa giştî ya pişkinîna Gendaliyê bûye. Li sala 1997 endamê civata navendî ya mamostayên ûlî ya şoreşgêr bûye. Sala 2004 cêgirê yekem yê serokê desalata dadwerî ya Îranê bûye. Sala 2006 endamê Encûmena Şarezayên Rêberiyê bûye. Sala 2014 İbrahim Raîsî dozgerê giştiyê Îranê bûye. Sala 2017 berbijêrê serokkomariyê bûye li Îranê. Li sala 2017 endamê Encûmena Diyarkirina Berjewendiyên Komara İslamiya Îranê bûye. Sala 2018 serokê desalata dadweriyê bûye. Sala 2021 bûye serokkomarê Îranê duh de bûyera ketina helîkopterê da li gel wezîrê derveyê wî welatî canê xweş dest dan.